Çağrıdan sonra ayrılacağız güzergahlarımız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Duyarlı toplum temiz Van şiarıyla başlattığımız kampanyanın ilk adımlarını burada birlikte atıyoruz. Evet, bu süreç biraz uzun soluklu, katılımcı ve bilinçlendirici bir şekilde büyük bir farkındalık yaratmak, kentimizi, değerlerimizi daha da temiz bir şekilde koruyarak geleceğe taşımak ve her boyutuyla kentimizi daha yaşanılabilir, daha erişilebilir, daha yeşil ve daha da temiz bir hale getirmek ve değerlerimizi başta, Van Gölü'müz başta olmak üzere bütün doğal güzelliklerimizi, tarihi yapılarımızı, kültürel eserlerimizi daha da fazla koruyarak, daha da fazla temizleyerek bunlara sahip çıkmak, bu mirası geleceğe taşımak için bugün hep birlikte buradayız. Eminim ki bundan sonraki süreçte bütün bu anlattığımız alanlarda halkımız bugüne kadar sahip çıktığı gibi bundan sonra da kentimizin bütün değerlerini daha da ileriye taşıyacak büyük bir duyarlılıkla büyük bir sahiplenme ortaya koyacaktır. Biz hep söyledik, biz kentimizi kentin dinamikleriyle birlikte yöneteceğiz. Biz hep söyledik, belediyeler halkın belediyeleridir. Dolayısıyla biz büyük bir farkındalık yaratma, büyük bir hassasiyet yaratma, duyarlı olma adına çevremizi, kentimizi daha da temiz tutma adına bir farkındalık ve bir bilinçlendirme sürecini birlikte yürütüyoruz. Eminim bundan sonra herkes burada yaşayan ve burada söz sahibi olan ve bu kentin sahibi olan herkes, esnafımızdan kadınlara, gençlere, rüspilere, aksakallılarımıza kadar daha da yüksek bir duyarlılıkla kentimizi temiz tutma, değerlerimizi geleceğe taşıma adına büyük bir sorumlulukla hareket edeceğimize inanıyoruz. Buradaki bu sahiplenme, buradaki bu coşku aslında aynı zamanda Van'ı sahiplenmedir, aynı zamanda Van Gölü'nü sahiplenmedir, aynı zamanda Van'a ait bütün değerleri sahiplenme ve geleceğe taşıma anlamına gelmektedir. Biz bu duyarlılığı gösteren bütün katılımcılara şükranlarımızı sunuyoruz. Duyarlı toplum, temiz Van için el ele verip hizmetlerimize devam edeceğiz. Hêjî dizanin dema ku em hatin ser rêveberiya şaredariyê me pêşiyê da jî gotibû, em ê niha jî bêjin û em ê îro şûnda jî bibêjin. Ev bajar bajarê me ye. Em wisa awayekî hêsan jî nehatin li ser em bêjin rêveberiya şaredariyê, bi awayekî berxwedanê û têkoşînê em hatin. Ji ber wê yekê em nahêlin ku ev hişmendiyên rêzê da bêjin wan qirêje. Divê ku her kolanê wê, her taxa wê, her gundê wê. Her cadên wê bi awayekî berxwedanî bên paqijkirin, ji ber ku ev fikriyata wê em jê tên, em fikriyatekî xwe dide ser ekolojiyê, xwe dide ser paqijiya bajaran. Ji ber wê yekê bi şiyara civakekî hêstiyarî û bajarekî paqij me xebatên xwe dan destpêkirin û em ê berfirehî û demekî dirêj de jî xebatê xwe berdewam bikin. Çawa ku me got em ê bi aqlekî hevpar bajarê xwe bimeşînin bi hev re, ji paqijiya wê û heya ku çareserkirina her pirsgirikên wê em ê disa bi gelê xwe re, bi hevalên jin re, bi dayikên xwe ve, bi partiyên xwe yên sivîl re, bi partiyên xwe yên siyasî û bi em bêjin saziyên xwe yên sivîl re wê gotinê we di nava wê aqlê de cih bigire. Em dîsa spas dikin ji bo tevlêbûna we, ji bo hêstiyariya we. Divê ku em kolanên xwe, divê ku em gundên xwe, axa xwe, hewa xwe, çemên xwe, behrên xwe xwedî derkevin. Ji kesê me, ji xuncê me de kesek ji li vê derê xwedî naderkeve. Ew ên ku hatin bajarê me talan kirin, anîne vê astê, lê îro xwedîderketina wê bi pêşengiya gelê Wanê we wê çêbibe. Îro ev rewş jî xwe nîşan dide ku wê xwedîderketinekî mezin derkeve holê û em bêjin hişmendiyekî paqijiyê jî, çandekî paqijiyê jî di nava vê bajarê de wê ava bike. Em yek bi yek ji bo partiyên xwe, ji bo saziyên sivîl, ji bo hevalên civan, ji bo dayikên xwe, ji bo hevalên jin û ewên ku tevahî beşdarê vê bernameyê bûy em spas dikin, em niha da dibêjin keda we sax be û hûn her hebin. Bu zamansız çöptür yani. Bu şekilde başkan. Bizden mi başlasın? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de belediye olarak kampanya başlattık. Temizlik kampanyası. Esnaflara, işte gördüğümüz ailelere, buradaki yurttaşlara çevremize karşı, doğaya karşı daha duyarlı olabilmenin çağrısını yapıyoruz. Bizler de esnafımız olarak kapımızın önünü böyle temizlersek, çöpü saatinde bırakırsak çok iyi olur. Herkes burada. Arkadaşlar sağlı solu gideceğiz ya solda kimse yok. Ona göre Subahi. Subê du sibe sê sibe em ê dîraniyan broşuran belav bikin. Her rojê xebatê me hebîtin. İnşallah bi hev re. Keda we sabît em spasiya we dikin.